Vîdeoyeke nû merheba ji war. Ez ji Amedê derketim û ev car rotaya min diyar bû bi ber Pîranê ve diçim. Yanî Dîcleyê. Ez niha hatim Egîlê yanî Gêlê berê ji ber ku min ev der nîşan dabûn min nexwest ez ê de di vîdeoyê de cî bidime vir vê riyê. Rast ez ê biçim ber bi Dîcleyê ve yanî Pîranê ve. Rojeke xweş e. Meha biharê. Belê ez amadekariya xwe bikim û em rêwîtiya xwe berdewam bikin. Belê ya Allah û ya Xwedê. Belê. Nizam hûn daran dibînin bişkivîne kulîlk vekirine çîçek vekirine saf xweş xuya dikin. Ez wisa li ber vê darê bisekinim û nîşanî we bidim. Hakikaten bihar demsaleke xweş e û zindîbûna jiyanê nîşanî me dide. Hin ji wan hê nebişkivîne yanî li ber vekirinê ne hûn dibînin. Zaf rengên xweş. Belê ma wisa sekinîm tenê ji bina ku nîşanî we bidim lê li ser rê gelek ciyê wisa xweş hene em ê bibînin. Belê em dewam bikin. Belê. Ez ê li vir hinek bisekinim û hin dîmen nîşanî we bidim. Yanî ji vê zorê ve goleta bendavê li pêş dimîne lê ev jî goleta wê ya li pêş e. Pîran li wir dimîne. Ez ê niha gundekî binivîsim eger li van aliya be ez ê biçime wî gundî û pişt re jî derfet çêbe ez ê derbasî nava Pîranê jî bibim. Lê di ser pirê re meriv derbas dibe û bi qenderê 3-4 kîlometre şûn de meriv digihîje Pîranê. Di navbera çiyaya de ye. Serê wan çiyayan berf hêj tam neheliyaye ama ti berf nemaye. Bendava Kral Qisiye Pîranê ye. Niha li wir weke bagerekê çêdibe. Ew pelên hişk çilo tev bi ber bayê ve hilbûne radibine hewa. Jî dara kizwanê ye. Yanî şînok dibêjin aliyê me, hin dever kizwan dibêjin. Nizanim çi dibêjin, binêrin. Yek bi yek di her giliyekî de pelkên piçûk piçûk vekirine, dixe xweş xuya dikin. Li aliyekî hewsa ev deviyên pelê wê hişk bûyî û li aliyê din jî ji dar xwe ji nû ve nû dikin. Şirvanê me ger li virê qedexe tune be ez ê dron bifirînim. Belê niha ew ciyê dîrokî ku dibêjin Keça Qiral. Li wiya lî avê dimîne. Ez şaş hatime, li wiya lî avê dimîne. Lê ez ê di vir de vê rê berdewam bikim heyanî ber çem meriv dikare xwe berde. Ji wir ve ez binêrim ka bê çawa ye. Dibêjin ji xwe di wir de kunek heye wek qulekê heye. Di wir de diyar dibe. Rê jî beriya meriv bikeve pirê li milê çepê dizîvire û wisa tê di wan riyan de derbas dibe. Belê ez ê vêga pêşî biçim ji hemberî ve binêrim bê çawa xuya dike û piştre jî eger wext bimîne ez ê car din bizîvirim û werim biçim wirê.